Karê malê ye, zarok in, medrese wa ye, hew karê malê em dikin ho. Çend zarokê te ne? Pênc zarok in. Çar keçik û lawik e. Xwedê her du keçikên min î mezin ana xwendin zimanê kurdî in, her sê biçûk jî biçûk in ew jî dixwînin. Û bavê wan jî dişixul e û em jî di malê de ne. Ez karê malê dikim û erê. Tu çûyî medresê tu neçûyî? Xwedê heta şeşan xwendî. Ger bê ji me re behs kê. Te çima heta sefê şeşa? Çima te ji medresê qere? Xwedê ez ne wilo gelkî tu jêhatî bû û berê me yeqîn nedikir me digot bisekin em ji medresê derkevin. Me nizanîbû ino misteqbelek pêşiya mero yê, mero bixwîne. Çi qesî yanî ca me û bavê me ji me re digotin jî xwendina xwe bikemilîn misteqbelek pêşiya we ye. Me bi a wana nekir. Bes em poşman bûn. Ji bo wilo ana zarokê xwe re dibêjim ez bê misteqbelek pêşiya we yê xwendina xwe bikemilîn. Me yeqîn nedikir, me nedixwend, me digot ji bo biseqidin em nema medresê. Çi qesî wa yanî rê da pêşiya me got bixwînin yanî misteqbel e. Eqlê berê jî ne wekî ana bû. Ji bo wilo ana zarokê xwe dibêjim ez bê xwendina xwe bernedim. Niha tu hê zanê bixwînî, tu zanê deynî yan jî tu hemû ji bîr kiriye çawa? Na wela ez xwendina xwe zanim. Zanim bixwînim, zanim deynim.